Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bê navber êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Dewleta Tirk hewl dide bi êrîşên xwe û hedefgirtina pêşengên civakê, herêmê ji şêniyên wê vala bike da ku dagir bike. Hevseroka Encûmena Bajarê Kobanê Leyla Ehmed diyar kir ku armanca dewleta Tirk ji êrîşan ew e ku projeya Rêveberiya Xweser têk bibe. Êrişî hane ku bi teyarayî museyer hane tên kirin, tê de jin hedef têne girtin, rêveberî hedef têne girtin, yên di hundir îdareyê de ku dixwaze metirsiyake nêv gel de ava bike ku gelê herêmê vê derkê herêm bê vala kir. Rojane êrişên wan hene û rojane jî berdewam dikin bi her rengî û bi her cureyî ku ew dixwazin projeya Rêveberiya Xweser Projeya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku ev qasa gel, ev qasa netew nêv hev de jiyan dikin bi rengekî demokratî, bi rengekî tê de edalet heye, bi rengekî ku jin jî tê de vê derkê de rola xwe dilîzin ew ya ti carî qebûl nake. Her wiha Hevserokatiya Rêveberiya Veguhestinê ya bajarê Kobanê Dilxwaz Necîb behsa êrîşên vê dawiyê bi balafirên bêmirov kir û got, Dewleta Tirk bi van êrîşan armanc dike bêaramiyekê li herêmê çêbike. Jê herî dawî ew balafirê xwe bê şofêr jî zate hevalên min ê YPC zate gihandin asta şehadetê. Zate ew êrîşê xwe û hewldanê xwe datînê dixwaze wek bi rengekî ew pîlanên xwe yên qirêj li Dêra Zorê nate bi serî, dixwaze li herêmê jî bêaramiyekî çêbike. Jê em bêjin li halê herêma Til Temirê seramserî Bakur û Rojhilatê Sûrê êrîşê dewleta Tirkiyê bê navber ranaweste, dixwaze dûm bi rengekî bêaramiyê di nav xelkê de çêke û bêrehetiyakê çêbike. Desthilata faşîst a dagirker bi hemû rê û rêbazên bêexlaqî dest bi tunekirina nasnameya gelê Kurd dike. Bi van rêbazan hemû kesayetên neteweyî yên ji bo misogerkirina mafên rawa û wekheviya di navbera hemû gelên cîhanê de têdikoşin dike hedef.